Ji destpêka operasyona Mertala Feratî ji hêla berên rêkberî ve pêpiştegirî ya Artêşa Tirkiyê, her demekî pevçûn di navbera wan û hêzên Sûriya Demokratîk de rû dide. Li vê barî jê derên meydanî leşkerî ji malpera basên Nûzre ragihandin. Goberiya hefteyekê şervanên hêzên Encûmena Minbicêya Leşkerî yên ku girêdayî hêzên Sûriya Demokratîkin bajarokê Erîma ya stratejîk û gundên Sebûyeran û Şêx Nasir li Rojavayê bajarê Minbicê kontrol kirin. Lê ji duh êvara înê ve ketîbeyên Mertala Feratî êrişî hejmarek bargehên Hesedê li deverên navbûrî kirin. Hemman jî deran diyar kirin, gud heyama êrişên berên rêkberiyê de bi piştegiriya avêştoka Tirk li ser bajarokê Erîma, şerrek dijwar di navbera wan û şervanên Hesedî de li eniya bakurê bajarok derket holê û di encamê de ziyanên canî gihişt her du aliyan. Tê zanîn ku armanca sereke ji operasyona Mertala Feratî ew e. Daberên rêkberiyê navçeyên di navbera Rojavayê Çemê Feratî ta bajarê Babê kontrol bikin. Her wisa Tirkiye piştegiriya rêkberiyê dike bo avakirina deverek aram li bakurê Sûriyê û veguhistina penaberên Sûriyê ji hundirê Tirkiyê bo heman deverê.